Tirs dibêje hêmana yan jî materyala xwezayî ya herî hişk ku tê zanîn kîjan e? Yanî eqsa madde. Gelo hisin e yan jî cam e yan jî elmas e yan jî zêr e? Dema we dest pê kir. Mesela çi? Materyala xwezayê ya herî hişk ê ku tê zanî çi ye? Materyal mana xwe madde ye. E, madde. Kîjan madde herî hişk? Elmas, cam, zêr, hesin. No, hesin tebîata xwe nerm tê. Cam ji xwe tê şiketin bi lewratin. Zêr madek nerm ew jî. Elmas. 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 Elmas gelekî işk e. Elmas ji ber ku tebîatê de çê dibe, cüzeyatên wan şeklekî mureteb pê hev tên, ji ber ji ber wê gelek eşk dibe. Eşk e. Yanî vebijêrka C Belê. Elmas. Erê rast. Bersiva wa rast e jîn? Rast e. We jî bersiva rast zanîbû. Lê we nikarîbû masa heciz kiribû. Bersiva wa jî bersivek rast e. Elmas hêman yan jî materyala herî hişk di nava her çaran de yan jî di cîhanê de ji ber ki a herî hişk. Na herî hişk di cîhanê de xenc elmas. Ema em dibêjin ya di nav materyalên tê zanîn de elmas. Elmas e. Ya materyalên tê zanîn elmas e.